Di rojeke weke îro de heşt pêşmergeyên roj di şerê rûbirûbûna dijminên Kurdistanê û Heşda Şe'bî û milîsên Îranê de li bereyên berevanî û rûmetê li Herêma Kurdistanê canê xwe kirin qurbaniya azadiya gelê xwe û şehîd ketin. Roja 26 Cotmeha sala 2017 an heşt pêşmergeyên Leşkerê Roj piştî şerekî giran tomarkirina dastaneke dîrokî û dana waneyên wefadariyê li pêş dijmin û nehezên Kurdan şehîd ketin. Lê bi lehengî û viyana wan û hevalên wan ji pêşmergeyên Roj Plana Heşda Şe'bî û desthilata Iraqê û milîsên Îranê di wê demê de neçû serî û hatin şikandin. Ew serkeftin bû sedem ku plana dijminên Kurdistanê bi giştî raweste. Bi daxuyanî çendî pêşmerge mêrxas û canfîdayê welatê xwe ne. Asanî tu alî yan jî tu çek û hêz nikarin ji wan derbas bibin, welatên wan dagîr bikin. Nav û ji dayikbûn û cihê şehîdbûna wan pêşmergeyên qehreman wisa ne. Pêşmerge Elî Newaf Resûl ji dayikbûyê Dêrikê li bereya Zumar şehîd ket. Pêşmerge Cemal Mistefa Ehmed ji dayikbûyê Girkêlegê li bereya Zumar şehîd ket. Pêşmerge Mêhdî Silêman Omar ji dayikbûyê Dêrikê li bereya Zumar şehîd ket. Pêşmerge Rodî Salih Brahîm ji dayikbûyê Dirbêsiyê li bereya Eyn Iwês şehîd ket. Pêşmerge Ebdulhenan Henan ji dayikbûyê Efrînê Li bereya Eyn Iwês şehîd ket. Pêşmerge Aldar Hewas Nadir ji dayikbûyê Amûdê li bereya Eyn Iwês şehîd ket. Pêşmerge Îvan Mihemed Emîn ji dayikbûyê Çilaxa li bereya Eyn Iwês şehîd ket. Herwiha Pêşmerge Kelhat Hacî Şêxê ji dayikbûyê Dêrikê li bereya Eyn Iwês şehîd ket. Dijminên Kurd û Kurdistanê her dem hewla dagîrkirina Kurdistanê û tunekirina destkeftinên Kurdan kirine. Her wiha ji sala 2014 ve hewlên têkbirina Kurdistanê û destkeftin û serkeftinên wê dan û ew destkeftin bi xwîna şehîdan serokatiya serokê dîrokî Mesûd Barzanî hatine encamdan dane. Lê xewn û armancên dijminan bi xweragirî û lehengiya pêşmergeyên Kurdistanê û mil bi milê leşkerê roj li gelek bereyan bi taybet bereya Zumar û Sihêla li Eyn Iwês bi dawî hatin. Pêşmergeyên roj dastanên dîrokî tomar kirin, serkeftin bi dest ve anîn, lê qelenê wê jî xwîna gurzek ji pêşmergeyên leşkerê roj bû. Bi biryar ji Serok Mesûd Barzanî, hêzên pêşmergeyên leşkerê roj di sala 2012 de hatiye damezrandin. Ezmûneke wan ya berçav di şerê rûbirûbûna DAIŞ'ê de û dijminên Kurdistanê de heye. Ji sala 2012 ve ta niha bi dehan şehîd dane û xebata xwe di sengerên şer de berdewam dikin. Bi piranî zarwên Rojavayê Kurdistanê ne. Her wiha ser bi Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ve ne û ev e çend sal in li benda vegerê bo Rojavayê Kurdistanê û parastina xak û gelê xwe ne. Elî Omer.